Rêveberiyên fîternerî dihêne raspardin bo hindê ku pitir dîvçûna vekuştina ajelî bikin û heta yanî tafîlkirina wan ciha bikin ew ê lê têne xwedankirin yan çi lê têne vekuştin. Xala duwê xwedankirina mer û malat ye di nav bajêrî de. Ev diyarde jî berev zêdebûna çîtin me ew hesta pê kirî ku ya bûye cihê her ji bilî ku ji layê yasayî ve û ji layê rênmaya ve qedexe ye ya bûye cihê gazinda hawlatiya. Em neçar bûn dîf yanî gazinda hawlatiya bêyîn û ev kombûne digel civata bajêrvaniyê û layenê diyê peywendîdar em ê tirûnî ji nexwarê bo hinde dê rêkarên yasayî li wan kesa hêne wergirtin ev ê ku ajelî yan heywanî di nav bajêrî de bi xwe dan ketin. Ajel vê pişte derveyî bajêrî pîş rêkekê rêk bo wan kesa nahête dan ku di nav bajarî de yanî ev reftare bête kirin. Carê em ê di kombûnê de yanî dê di encamê di kombûnê piştî îctîmaî derkevin û dê bine biryar û dê hêne rastpartin. Îhtimal e bo çend rojeka yanî mudeyekê bideyne xwedanê di ajela bi xwe rêkekê bînin belam ew ew mude gelekî dirêj nabîtin.